Mamoste Ülgen, serçavên rahatê. Serçavên şey. Spas dikim. Destpêkê de tu piçekî behsa xwe bikî li ku hatî dinê kîjan tarîxê te çi xwend piçekî behsa xwe bike û em derbasî serivena nivîskariya te jî bin. Ez navçe Amedê Pasûrê 1967 yani ne diyare hatme dinê min zanîngehê yekemîn li Pasûrê xwend, nava Pasûrê xwend û dibîstana navîn jî min li Pasûrê xwend. Heştê û çaran da ketim zanîngeha tibê, notê da bûm bijîşk, di nav bûm bijîşk di nav rêxistinê oda bijîşka rêxistinê sendîkayê da gelek min kar kir. Ez kadê mafê mirovan da jî kar kir. Di van pêvajoya da gelek bûyer jî hatin ser me. O ez wisa bêjim yani ez ji min re dibêjin tu Kurden nas kirin, ez ji wan re dibêjim ez ê kîjan hêla xwe bidim naskirinê. Yani nivîskarî heye, tek sendîka, qada sendîkayê heye, qada bijîşkiyê heye, qada mafê mirovan heye. Ji ber ku pir alî da xebatên hene. Nasnameyim jî pirin, ji ber ku tekoşîn, di nava tekoşînê de bûme ji heft salî vir de, ji ber wê tekoşîn me kiriye wan qada me kiriye nivîskar. Saet xweş. Em piçekî behsa serivena te ya nivîskariyê bikin. Pirtûkên te yên bi Tirkî jî hene, bi Kurdî jî hene û gelek pirtûkên te yên dewlemend jî em şeîr û çîrok û nivîskariya te piçekî behsa wî ji me re bike ez ê gelekî kêfxweş bibe. Ez ava bibêjim nivîskarî ji bûna min haceta tekoşînê ye. Yani ez xwe wisa xwe din naskirinê. Yani em hatin dinê em wek nivîskar natin dinê. Dur em bû nivîskar. Berê me ji diya xwe bavê xwe me ji pîrê xwe galê xwe me çîroka bihîst. Nava dengêja da mezin bû. Ji ber wê serî da wêja me Kurdî ye. Lê mixabin em çûn dibistanê Tirkî hîn bûn, ketin tekoşînê, ketin nav rêxistina. Ji xwe Kurdî, elfeba Kurdî me nizanibû. Yani wekî din dema ku min dixwand Kurdî teqes qedexebû. Yani salê nava heştê nota çend cara serhinik hevoka min nivîsîbû, min gazî li jineyê disîplînê gul ku min ji dibistanê bavê hat serî min qedexebû. Em di nava rêxistinê da bûn, rêxistina sendîkayê, rêxistina komeleyê. Ji ber wê me Tirkî dinivîsiye. Pêwîst bû ku em fikrê xwe, ramanê xwe binivîsînin. Nivîskarî bû jiyana min. Lê wê demê jî min dinivîsiye yani min berhem çap nedkir. Lê min ez bibêjim min dinivîsiye, min nava hinek rûpelê me hebûn, defterê min hebû. Ez digariyam, ez gavak digariyam, çûnkê di xebata da min dinivîsiye û min wan ji xwe ved şart. Hinek cana lêgarîna da cana dest dan serî yani alî polîsa wan dest dan serî. Hûn dabûn, hinek hevalê min birin hûn dabûn. Hinek min veşartibû, hinek mala bavê wan bû. Me heyanê 2000 bibêjin 2001 wisa doman 2001 da min ewil çîrokî kê tenduristiyê bi nav Alo 112 yani Tirkî min kurmancibin Alo 112 do ser tenduristiyê çîrokê tenduristiyê çap kir. Wisa jî bandor jî bû pir jî midî ku yani ew heye nêzîstê ye. Dûra min roman nivîsî.
Salih Notan romana mine yekemi. Ve demiş ki Türkiye Kürdi bir çapmadı bu. Ve demiş de hazır siyada. Jberve me Türkiye nivisi, Türkiye çapkır. Bandora Vici ser xwînera bû. Dura ev dîsa vicdanên çapkir ev jî ji ber girtîgeha da gireva birçîbûnê ku bandora wan ser tenduristî dibe mirovernika Korsakov. Ew hevekî operasyonekî nozdê bîstê berfanbar 2000 da li girtîgeha hatû pêkan hatû zanin wê demê devlet avêt ser zindana. Dura wî roman nivîsî vicdan. Ez wisa ji bûna Kurdî jî dixetiye min Kurdî ez ê çawa kêrê çapkîm, Kurdî çawa binivîsînim. Pir derfetê min tune bûn. Kes jî evê ku min Tirkî nivîsim ji me got Tirkî binivîsîne, bidomîne. Ez 2005 bû, ez hatim Amedê. Wê demê Mehmet nivîskarê me Mehmet Uzun nexweş bû. Eçim serdana wî, ez ji bûna nexweş bijîş bûm, ji bûna wî çûm yani. Wî jî sakir bû, min nivîsiya roman nivîsiye viya sakir bû dîtibû. Ji me got Kurdî binivîsîne. Min jî şer bikir yani, bu wisa ji me got yani ji me got eçima Kurdî nenivîsiye falan, min şer bikir. Min jî got ez ê Kurdî binivîsînim. Ez li İstanbolê bûm, dîsa jî min ew nekir yani, min gav navêt yani. Ez min ewha fikirî. Ji bûna ku ez Kurdî binivîsînim, pêwîst ez werim welat, ez werim nava gel. Ez nava gel da nevim, evê Kurdiya min qas ve. Ji ber wê 2011 da ez hatim Amedê. Berê nikarbûm werim, berê ez notû sisiya da miştahî bûm. Ji ber awartê waliyê awarte, notû sisiya da min ez miştahî bûm çûm ji gundê Çankır yani ji Amedê qedexe bû. Herêmê nikarbûm werim herêmê qedexe bû. Hatta 2011 da inca dura û qedexe rabûn ez hatim Amedê. Ji Amedê çûm Pasurê û min dest bi romana Kurdî kir. Dîroka sar hêviyên germ 2017 da. Li we jejê hat çapkirin. Gelek hat xwendinê. Çapa duyem jî me. Yani çapa yekî qediye çapa duyem jî kir. Dîroka sar hêviyên germ. Dura Kevrên Şewitê nivîsî. 2017 da ew 2015 da 2016 da dorpêça Sûriyê ew derdora ku dorpêç bû ew şerên em bêjin çalan şerên duyên şerê hendekan bû gelek alozî wê demê min wî romankî Kevrên Şewitê nivîsî. Kevrên Şewitê jî gelek xwîner alaqedar bûn. Me çapkê qedan, ewa didiya jî me qedan. Dura Razên Şîn me çap kir, ew jî wek rêza roman kir yani. Razên Şîn jî dûrîra berfa sor çap kir. Min parkî dîroka nêz dinivîsiya. Min navberdan ca min hevî çîrokî ki nav gelerê çîrokî Mirza Mihemed. Bi nav Gul û Sînemeye min wî çîrokê kir roman. Nû da nivîsî, honandin ki nû çêkir. Armanca min çîrokin da nebin. Ji bo wêja Kurdî, ji bûna çanda Kurdî. Hûn da nebin wî romanê derxist. Weşana Xana Sîdarê derxist. Dawî tenê Kelma derxist. Nû îsal gihîşt pêşangehê. Ev roman jî nêzî 2 sal, dîroka 2 sal de ser malbatkî. Hêrekî dîrokan bêjin herema Pasurê, Dêlîtê herema wê ji ber wendakirinê Zaxtê em bibêjin divê nava 2 salî da tiştê serekî çi qewmîne honandin ki nû çêkir wek roman girîkir yani wek lêkolîn na wek roman ev kir nivîsî. 8 romanîm bû. 8 romanîm ne, 6 romanê wî zaraveyê kurmancî. 2 romanîm ê berê Tirkî ne. Min ji xwe we hemû kes jî dibînin ez zindê Kurdî dinivîsim roman. Heta ji min tê Kurdî dinivîsînim.
Deredini aheredini diyeceğim bivejin Lekolina kedi Lekolina sendikayı demek ki evde Lekolin disa beri nivisi bu yani diroka keskin nivisi yani. Demek ki jiviyapeda disa yani nivisi yoksa Türkiye'de ya roman takas Kürdi nivsini. Yani hayani ka evkemici her yani nivsini mice didomi nivci ana çen Ahmet Akademici ya fikir romanımcı ya az çıka rahane kırnacı dedim berçav kemasiyaj dedim berçav hatta jmente jbuna veja Kürdi ket dedim. ساعتها خوش به مامۆستا پشتی دو ڕۆمانên Tirkî şeş romanên Kurdî jî hatine çapkirin û dilê Nemir Mehmet Uzun jî niha şad e. Mala te ava be û zor spas. Spas xweş.